Êk ji wan kêşeyên niyên hikûmeta herêmê bo hevwelatiyan dirustkirîn babetê pîverên avê ye ku di ev sale de xwendina pîveran bo mehên êk û du hatiye kirin û parekê zû li ser hevwelatiyan hatiye sepandin. Ser vî babetî li koçka parêzgeha Dihokê bi amadebûna rêveberî û layenên peywendîdar kombûnek hate girêdan û behs li vê kêşê hate kirin. Parêzgerê Dihokê jî dibêjît, Fere di vê qonaxê de ev sîsteme bihête ragirtin û weko berê kiriya avê bihête wergirtin. Gelek hawlatiya pîver nedanayne, ji ber hindê jî boçûna me bi giştî ew e ku ev babete bihête ragirtin carê wekî berê teamul gel hawlatî bête kirin babetê wergirtina parê avê heta mîzanî an pîver bo hemî hawlatiya tête danan û pêkve dest Welgirtina pareyê bihête kirin û dubare jî ez dibêjim bihayê avê bihayekê zêde ye bo vê qonaxê, pêdivî bû kêmtir ba bihayê wê gelek. Serokê Civata Parêzgeha Dihokê jî dibêjît, Di hemahengiyê digel civatên parêzgehên dî yên Herêma Kurdistanê kein ji bo çareserkirina vî babetî. Her dîsan ew çende jî ragihand ku sîstemê pîverên avê wekû gelek babetên dîtir, hîç pirs û rawêjek bi kargeriya parêzgeha Dihokê û rêveberiyên wê nehatiye kirin. Peywendiyê bi heval û hevkarê xwe li Encûmenê Diyê di Kurdistanê jî bikeyne ve ka bizanîn dest û dar li wêrê çi ye, vê carê jî nehêlîn bi taybetî xelkê me li sinorê parêzgeha Dihokê bi tenê baca vê çendê bidetin, halê me dê bi halê xelkekî bîtin. Cêbecêkirina sîstemê yê pîvera sîstemekî rengeş deselatê cenabê parêzgerê û yê di me hemiya îhtîmale li wezaretê yê di boyne eqd û uqûd û yê di derbas boyne ve ku yek ji gazindê di me ew e ku cara dibêje îhtîmale pisyarek jî pêş me nehat bîte kirin. Endazyarê serperiştê projê pîveran Rêveberiya Ava Dihokê dibêjît, destkarî di bihayên ava malan de hatiye kirin û li meha bihê dê kar bi wan bihayan hête kirin. Tes'îre ya kevn nema xilas, heke Xwedê hez ket heyva pê heyva bêt wê ve tes'îre dê hêtin tes'îranî. Tes'îranî dê geleka baş bîtin hindî hawlatiyê pêgîr bîtin mezaxtina avê. Eger av bi heder neçîtin, hema heke 60 tankê di avê kêmtir lê bêt heyvê de ew gelek bi heqê avê nadetin. Arîşa me ya tindê de ev hawlatiyê şêsta zêdetir didetin, têtin mezaxtina avê li defî. Eha ew ê li wê rê bi şekê giran biha dibîtin. 60 tankê di avê jî gelek in bû aîlekê meselen di heyvê de. Û ev ku ji me dihatîn berî nûke hindek arîşe ser hebûn û ev ku ji me hawlatiyê me em gelek rêka me yê heyne em şên çareser keyn û em nahêlînê zerarmend bîtin. Xelkê parêzgeha Dihokê berdewam destê wan bi serê wan ve ye. Ji ber ku projeyên Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo zêdekirina bac û dahatî berdewam bûyîne serêşî bo hevwelatiyan. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihok.